Di demekê de ku sektora enerjiyê li Sûriyê rûbirûyî kêşeyên mezin dibe, bi taybetî di warê baştirkirina dabînkirina elektrîkê û peydakirina çavkaniyên petrol û gazê de liv û reformên giring têne kirin ku armanca wan bihêzkirina seqamgiriya enerjiyê û piştevaniya aboriya niştîmanî ye. Ev hewldan di çarçoveya proje û weberhînanên mezin de têne kirin ku hikûmetê ragihandiye. Li gel hevkarî û lihevkirinên bi aliyên cuda re ji bo bidestxistina armancên geşepêdana berdewam di vî warî de. Ji bo nîqaşkirina van mijaran ji nêz ve, kêfxweş im ku îro mêvandariya berdevkê fermî û rêveberê peywendiyên hikûmî yê Wezareta Enerjiya Sûriyê Birêz Ehmed Silêman bikim. Birêz Ehmed ji Şamê mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî bo ser ekranê Rûdawê. Bi xêr hatî. Birêz Ehmed, hûn giringiya projeya hinardekirina gaza Azerbaycanê ji bo Sûriyê vê demê de çawa dinirxînin? Gelo ev yek guherîneke di siyaseta enerjiya Sûriyê de? Tekez, silav ji bo we û ji bo temaşevanên hêja. Xeta gazê ya di navbera Tirkiye û Sûriyê de hate vekirin. Bi saya Xwedê, gaza Azerî bi rêya vê xetê bi piştgirî û fînansekirina Fona Qeterê ya Geşepêdanê hate şandin. Ev miqdar dê bigihê 3.4 milyon metre sêca gazê. Dê bandoreke wê ya erênî li ser enerjiyê li Sûriyê hebe. Ew dê karibe di navbera 750 û 800 megawatan de berhem bîne. Ev megawatên ku dê bên berhemanîn dê demijmêrên pêketina kehrebeyê nêzîkî pênc saetan zêde bikin. Bi giştî dê bibe neh heta deh saetên pêketinê li hemberî 14 saetên qutbûnê. Înşallah em li ser projeyên din dixebitin ji bo zêdekirina berhemanîna enerjiyê û her wiha em ê gazê hawirde bikin da ku miqdar ji xeta Tirkiye-Sûriyê bibe 6 milyon metre sêca. Baş e, gelo em dikarin hinardekirina gaza Azerbaycanê weke gaveke veguhêz di çarçoveya dîtineke berfirehtir ya projeyên mezin yên enerjiyê de bihesibînin ku hikûmetê bi nirxê 7 milyar dolarî ragihandiye? Belê, înşallah ew gaveke erênî û bi bandor e di warê dabînkirina gazê de. Înşallah em ê bigihîjin 6 milyon metre sêca gazê û dê berhemanîn û hilberîna enerjiya kehrebayê zêdetir bibe. Li gel xetên din ên girêdana ku dê şiyana enerjiya kehrebeyê li Sûriyê zêde bike. Niha we behsa wê yekê kir Birêz Ehmed, tê payîn ku dabînkirina elektrîkê ya rojane li hinek navçeyan bigihêje 10 saetan piştî ku berê tenê sê bo çar saetan bû. Ev hejmar îro çiqasî hûr û deqîq e? Gelo tê çaverêkirin ku ev rewş dê seqamgîr bibe yan jî demkî ye? Demijmêrên pêketinê dê nêzîkî pênc saetan zêde bibin. Niha pêketin di navbera çar û pênc saetan de ye û dê pênc saetên din lê zêde bibin û bibe neh heta 10 saetên pêketinê rojane. Ev dê li seranserê herêm û parêzgehên Sûriyê be, li ser tevahiya xaka Komara Erebî ya Sûriyê bêyî cudahî. Dabeşkirin dê bi dadwerî be. Her parêzgehekê şiyaneke wê ya berhemanînê heye û dê li gor şiyana her parêzgehekê jê re were dayîn. Û welatî dê înşallah vê cudahiyê li seranserê Komara Erebî ya Sûriyê bibînin. Kengî wê hest vê cudahiyê bikin? Dest bi pompekirina gaza xwezayî hatiye kirin. Dê boriyên gazê bên tijekirin. Ev borî vala bûn. Duh û îro dê boriyên gazê bên tijekirin û piştre dê bo wêstgehên berhemanînê were şandin. Wêstgeha Helebê û wêstgeha Cenderê li Humsê, heta ku bigihêje wêstgeha Dêr Elî li gundewarê Şamê. Înşallah ev miqdar dê bigihêje wêstgehan û dest berhemanînê bike. Yanê di kêliya ku berhemanîn dest pê kir, dê xelkê me înşallah ferqê di demijmêrên pêketinê de bibînin. Yanê di nava çend rojên kêm de înşallah. Derbarê dabeşkirina kehrebeya berhemhatî de Birêz Ehmed, dabeşkirin dê çawa be? Ji bo her bajarekî, her parêzgehekê dê hejmara saetên kehrebê çiqasî zêde bibe? Min ji we re got, tora kehrebeyê ya Sûriyê toreke xelekî ye û bi tevahiya xaka Sûriyê ve girêdayî ye. Yanê îro berhemanîna enerjiyê li Helebê dê bandorê li hemû parêzgehên Sûriyê bike. An eger li Humsê were berhemanîn jî dê bandorê li hemû parêzgehan bike. Dabeşkirin dê bi awayekî dadperwerane li seranserê parêzgehan be û welatî dê li hemû parêzgehan vê zêdebûnê bibînin. Dê demijmêrên pêketinê bigihêjin nêzîkî deh saetan li hemberî 14 saetên qutbûnê. Înşallah û dê rewş ber bi başiyê ve biçe. Em hewl didin ku bi rêya projeyên pêşerojê em bigihîjin 12 heta 14 saetên pêketinê. Înşallah. Di rewşekê de ku pompekirin bigihêje 6 milyon metre sêca rojane wekî ku hatiye plankirin, dê çi başbûneke zêde çêbibe û gelo em dikarin li hinek navçeyan kehrebeya berdewam bibînin? Dê demijmêrên pêdanê zêde bibin. Di rewşa hawirdekirina 2.6 milyon metre sêca de dê demijmêrên pêketinê înşallah zêde bibin heta ku em bigihîjin nêzîkî 14 saetên pêketinê li hemberî deh saetên qutbûnê. Înşallah û dê li seranserê parêzgehan were dabeşkirin. Dê wisa nebe ku parêzgehek kehrebeya wê ya daîmî hebe û li yên din qutbûn hebe. Dê hemû parêzgeh di heman demijmêrên pêketinê û qutbûnê de bin. Gelo nexşeyeke demkî heye ji bo gihiştina lûtkeya vê projeyê yanî armanca 6 milyon metrên sêca? Bêguman em niha piştî pompekirina 3.4 milyon metre sêca bi piştgiriya Fona Qeterê ya Geşepêdanê, înşallah em ê niha dest bi xwendina hawirdekirina 2.6 milyon metre sêca bikin da ku tevahî bibe 6 milyon metre sêca. Di demeke kurt a pêş de înşallah em ê vê miqdarê bi rêya hawirdekirinê bigihîjin 6 milyon metre sêca. Her wiha hawirdekirina madeya fiyûlê wê hebe. Wêstgehên ku li ser fiyûlê dixebitin jî hene. Ev hemû di berjewendiya welatiyan de ye û piştgirî dide kehrebeyê da ku ji bo demeke dirêjtir, înşallah demeke pêketinê ya dirêjtir hebe. Di mehên dawiyê de birêz Ehmed gelek caran behsa civîn û lihevkirinên di navbera Wezareta Enerjiya Sûriyê û Rêveberiya Xweser de derbarê henardekirina petrolê û gazê hate kirin. Gelo ev hevdîtin di navbera we de berdewam in? Civîn çênebû. Tenê civînek li ser mijara avê hebû li parêzgeha Helebê. Civîn li parêzgeha Helebê li ser avê pêk hat. Lihevkirinek hebû ji bo kêmkirina herikîna avê ji herêmên Hesedê ber bi Iraqê ve. Da ku av li pişt bendavan li herêmên Rojhilatê Sûriyê were parastin. Ev peyman an ev civînên ku di mehên borî de di navbera Wezareta Enerjiyê û nûnerên Hesedê de pêk hatin li ser vê mijarê bûn. Dabînkirina elektrîkê dê parêzgeha Hesekê û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî li xwe bigire? Înşallah ew ê giştî be, lê xetên girêdanê yên di navbera herêman de pêwîstiya wan bi çaksaziyeke mezin heye. Bi giştî xetên girêdanê li Sûriyê gelekî kevnar bûne. Pêwîstiya wan bi çaksazî, guhertin û danîna kêbilan heye. Eger ev kêbil ji coreke baş nebin an xwedî hêz û şiyaneke baş nebin, em nikarin ji şiyana wan zêdetir bar li ser wan bikin. Li gor kêbilan an xetên girêdanê yên navberê, înşallah eger xetên girêdanê yên bi şiyaneke bilind hebin, bêguman dê ferq were dîtin. Lê li gor zanyariyên min, Xetên girêdanê yên bi şiyaneke bilind di navbera Rojava û Bakurê Sûriyê de nînin. Pêwîstiya wan bi çaksazî û ji nû ve sazkirinê heye. Herêm ji ber mayînan û tiştên wisa ne ewle ye. Lewma pêwîst e ev mayîn bên rakirin, xetên girêdanê bên danîn û bên çêkirin. Înşallah em ê di rojên pêş de li ser vê bixebitin. Îro şiyana berhemanîna navxweyî ya Sûriyê ji petrol û gazê gehiştiye çi astî? Gelo hejmarê nû derbarê kêlgehên ku bi rastî dixebitin û bira ku rojane tê berhemanîn hene? Belê bêguman îro li seranserê Sûriyê tiştek neguheriye. Me berê jî gotibû ku berhemanîna petrolê îro li seranserê Sûriyê nêzîkî 100,000 bermîl rojane ye. Helbet ev miqdar li gorî zanyariyên beriya şoreşê di sala 2011 de gelekî kêm e. Wê demê berhemanîna Sûriyê nêzî 400,000 bermîl rojane bû. Îro berhemanîn gihîştiye 100,000 bermîl rojane li seranserê Sûriyê. Înşallah piştî kontrolkirin an wergirtina hemû kêlgehan dê ev kêlgeh bên pêşxistin da ku em bigihêjin heman asta berê ya berhemanînê û her wiha pêşxistin û zêdekirina lêgerîn û kolanê da ku ev înşallah berhemanîna petrolê ya rojane zêde bikin. Gelekî spas ji bo berdevkê fermî û rêveberê peywendiyên hikûmî yê Wezareta Enerjiya Sûriyê Birêz Ehmed Silêman, hûn ji Şamê mêvanê me bûn.